Belê hevalno roj baş ji we re ez ê hûn çawa ne îşallah hûn hemû baş bin. Ez ê îro kîpika çêkim. Kîpika tenê ez roviya naxime nav de. Ez ê li gorî usûla dayika xwe çêkim. Ez ê îro hinek goşt kime nav de. Belê hevalno ka îro em tev de çawa çêbikin. Birinca xwe me carê wisa bi hezir yanî me dixiste me dişişt û me dixiste firaxa vê neqlê me birinc eynî wisa her her kîpikekî me kevçîkek hesab kiriye vî rengî. Em binêrin ka bê wê çawa çêbê. Ji ber ku em jinê kurd e em elimî ne yanî hemî tiştî em li gorî destê xwe em elimî ne yanî bê çiqas em tişt besin meselen çiqas têrê dikê. Ê vê neqlê min wisa kir ez binêrim wextê ku wisa baş be em ê tim wisa bikin. Çi dikeve nav di hevalno li gorî usûla dayika xwe ez ê çêkim. Ez ê pêşî xweya xwe xime nav de di kevçî xwê. Hevalno ev kîpik birincî di nav de nana di nav de xweş e. Ez ê nêzîka sê kevçî ye. Bû sê kevçî ema kevçiyê min jî ê şekir e hevalno. Min xistê de. Ev jî bîbera ku min çêkiriye gelekî tûj e. Ez ê yeke tenê ez dibêjim ez biximê de ez bêm belkî gelkî tûj bê. Ez newêrim jî lê wan xistiyê de. Bîbera sor kevçîkî dî jî ez ê ximê de kevçîkî de girtî yanî. Hevalino ev zeyt e. Ez ê wê jî ximê de ji bona ku wisa birinc em dibêjin filfilî yanî wisa hevdû negirê. Ximê de. Ev jî goşt wek 200 gramî heye me ew jî hûr kir. Hinek tim dixinê de êm ez tim naximê rastî. Ez goşt vê niqilê min got ka ez ê goşt diximê de. Eynî bi vî rengî hevalno ez ê levxim ku gelek in. Du ûr me anîne, du ûrê xwe jî min çawa kirine min paqijkirî yanî spî paqijkirî bûn me anîne. Dîsa jî me hevalno xistine teştekî de û me lîmon guvaşte ser lîmonek tevlo qaşûlê wê jî min hûr kir û min xwên ji vêya girt jî min avête ser. Min gelekî pev firkan di eynî wisa wextê me re cila dişoyê. Min wilo kir û min qenc dîse ji nav wê avê derxist. Min qenc baş şişt û û min danî wir. Hevalno derzî jî derziya me yeke zirav û dirêj hebû ew wisa xuya nake ew ji bo kîpika bû. Ez ê normal bi derziya dirûtinê ya piçûçik ez ê çêkim. Ev jî heye ev yê li hêfa ne ev hinkî piçkî qalin in dirûtine wa ne xweş e hevalno. Wextê ku ez çê jî dikim ez wisa dideynim ser agir ji bo ku miqroba wê jî were kuştin. Ta jî tayê dirûtinê ye ez di qat dikim û didagirim. Ez ê bi vê derziya piçûçik îro ez ê çêkim heya ez ji xwe re bistênim. Zê çawa dagirim paqij kirina me eynî wisa her keskî li gorî xwe hij mezin bike ê ku hij piçûçik bê ne gelekî mezin ne gelekî piçûçik hevalno. Ez ê hinkî zehmetiyê bi vê derziyê re kişênim lê belê ez mecbûr im. Zirav bêhtir zû tê dirûtin. Derziyê qalin baş nayê dirûtin. Ji bo wê yekê ez ê bi vê çêkim. Ez bêjim tê dîtin hevalno? Nizanim. İnşallah baş were dîtin. Eynî wisa tê ser ve avê jî. Ne hewcî ez gelka çêbikim, ez ê yeke tenê li vir çêkim ber kamerayê. Ser ve avê jî. Ne gelekî nêzîk jî bê xem nake, tiştek pê nayê. Yanî wisa ne gelkî nêzîkî hevdu wek cila. Wilo nayê dirûtin piçkî a wisa pê rengî. Dayik her kes zanê hevalno lê belê ji bo ciwana ciwan hinkî ji xwe ciwan ciwan kî pika belkî naxwin jî. Ji ber ku me jî pêşî me nedixwar. Bi ciwantiya xwe bi zaroktiya xwe me jî nedixwar. Ew wisa hevalno. Heya bi vir min çêkir ez nema pê de diçim. Ez ê danê xwe ximê de. Ne gelekî kêm ne gelekî zêde. Yanî gelkî kêm jî ku bikeviyê de keyfa min gelkî zêde birinca wê wisa gelkî bike yanî nerm jî bibe keyfa min wilo jî nayê. Ez dixwazim hinkî birinc hişkbûnî pê re hebe. Em wisa hevan ha. Bala ye yanî erê goşt jî di nav de ye, goşt jî xwedê hate kelandin zaten di kîsê hevdû dibê piçik. Ev diriziya me hinkî ez ê zehmetiyê pê re bînim. Min qet bîr nebir ez ji xwe re herim bistênim. Ez hinka mezin çêdikim, ez hinka biçûçik çêdikim. Êm şexsê min ez bêhtir hij mezin dikim. Zarokê min jî hij heval ev meqesê min jî ê xwaringehê ye yanî paqij e ez tim pê karê xwe bûyê dikim. Wisa valayê heval no me ez ê gelek neketiyê de. Em bihêlin goştê we jî bikeve nav de. Dîsê parçe goşt jî ber bikevne ne. Wisa. Belê hevalno me rûvî çêkirin. Min seferik çêkiriye viya di duwa ye. Ez ê ava wê ji we re bêjim bê ev ji ber ku berûşan piçûçik bû min kire du car. Hevalno ava wê selehîk e. Selehîk ev lître û nîv e. Ez ê eynî lître û nîve xwe ez ê berdime ser. Eynî wisa yanî ji Eşa wê eşareta wê kêmtir e. Ez ê devê wê girim û bême ser tam saetekê. Yanî çiqa ûr bikele ûr qasî. Belê hevalno kîpkê me çêbûn, kîpkê me ev in. Ez bêjim xweşik xuya dike. Hilm jî ji we diçe. Min ji xwe xiste vê sêniyê de. Ev sêniyê me yî berê bûn carê. Me xwarinê xwe hemû wisa dixistiyê de û me hemûka pev re dixwarin. Ez ê nihayekî ji ve vekim hevalno nava wê. Em çilo dixwin. Hevalno kîpik bi desta têne xwarin. Ev çetela hinkî cira wa nexweş e yanî zehmet ew setayê wa em jê dikin. Û eynî wisa em dirajinê de. Eynî wisa em dirajinê de û em bi desta em wisa dixwin. Heva no nevayê ez ê vekim nevayê em ji xwe re binêrin. Tam nêzîk jî kim deqe nexweşik xuya bike. Bezê bine birinca wê çiqa xweş çêbûye. Eynî wisa heval bi vî rengî. Em wisa tevlû kîpikê bi xwe tevlû ûr em wisa dixwin bi desta. Piştî ku em di dudukliyê de yanî di beroşa deqa de em dikelênin hevalno em vala dikine beroşeke dî ya mezin û em çetel eynî wisa lê di nav dixin. Her kîpikekî du cara sê cara em wisa li nav dixin. Çetel, ji bona ku ew av bikeve nava wê de birincê wê xweşik were kelandin. Yanî weke deh deqa, 20 deqa em dîse dikelênin. Birincê wê zehf xweşik çêbûye. Ev jî ava wê ye. Ê ku bixwaze ava wê jî wê hinekî xwe yanî ne gelekî yaxliyê ferz rûn wisa bi ser ketiye eynî bi vî rengî. Bixwaze wê ji xwe re aha li vê derê li kîpika xwe kê eynî vî rengî. Belê hevalno kîpik bi vî rengî çêdibin û ez tim goşt nexime nav de bi rastî. Carna ez dixime nav, carna ez muxte ku rûvî ew di nav de bin rûvî gelkî birûn in Ez bêje naximê de. Û bibine endamê qenala min, qenala min jî guhdar bikin û ez gelekî spasiya xwe ji bo hemû dikim. Şev baş.